Çav li ser vê yekê ne, kengî hikûmeta nû ya Iraqê dihête pêk anîn. Ji ber vê yekê ku îtir ev kêşeyên heyîn di nava Iraqê de bên çareserkirin. Lê bizanîn boçî kandîd yan hilbijartina kandîdê Serokkomarê Iraqê yanî texîr dibîtin, hokar Kurd in yan jî Şîe û Sunne ne, yanî kêşeke ji kî ye û tê çaverêkirin kengî daniştina parlemanî dê ête kirin ji bo vê çendê ku Serokkomar bo Iraqê bête hilbijartin. Min mêvanek heye birêz Cemal Koçer, endamê Parlemana Iraqê ji Fraksiyona Yekgirtûya Îslamî. Bi şêweyekî rasta xwe dê digel min dabîtin. Kak Cemal êvar baş. Tu bi xêr hatî ji bo Kurdistan 24 ê. Dê şêm vê pirsiyarê bikem kengî kombûna parlemanê ji bo hilbijartina kandîdê Serokkomarê dahatiye Iraqê? Ez barim deng niye. Kak Cemal eger heval hewl biden ji kontrolî mihawele bikin dengê Seyda Cemalî bigehîte me. Bo vê çendê gotûbêjê li ser vê yekê bikin kengî hikûmeta dahatiya Iraqê dête pêk anîn, berbest çi ne? Aya zemenek, demek hatiye diyarîkirin ji bo kombûna Parlemanê Iraqê? Temam Mamosta Cemal bibore, ez bawer im kêşeyek hebû dengê te nedigihişte me. Sebaret bi kombûna dahatî ya Parlemanê Iraqê, kengî ye kombûn? Hîç demek hatiye diyarîkirin? We zanyariyek heye, rêkeftinek heye di navbera Kurdan de, Kurd û Şîeyan de? Belê zor spas. Êvara te û êvara hemî bîner û bîserê te wa baştir û xweştir bîtin. Ya rastî ya ma ye li ser rêkeftina partî û êketî Kurd hemî di berhev in bikin bes partî û êketî heta nûke rêknekeftî ne û ew şandê evroke hatiye Kurdistanê jî her ji neçariya hatiye wêrê çunku her du la rêknekeftî ne. Ne rêk dikevin û ne kom dibin ku întîxabat bêne kirin û lewa perlemaniyê pek keftî. Her êkê tu pisyar tiyey vê gavkê dê kengî danîştina dahatiye te kirin dê bêjte te nuza çêdbît pêncşembê û çêdbît şembiyê û çêdbît jî wê vetir yanî çunku me proseseka hey dibêjinê hilbijartin e. Vê hilbijartinê nîsab pê divêtin. Ev nîsabe bi hazirbûna layanên siyasî pê divêtin. Lewa perleman teqrîben yê pek keftî. Perlemanê Bexda jî hiştiyê Kurdistanê lê kir. Ew jî êdî neşêtin yanî tewqîtatê distûrî bi kar bînîtin an cê be cê biketin. Cihê daxê ye em bijîn Kurd hosa me êkiş du bijardayê li ber singê me. Yan dê rêk kevin her du la û dê ber bijêrekî înin û dê bi rê ve çîtin û dê bi cewla êkê eke ne ya duwê ekîd dê yekla bîtin yanî di êk danîştina perlemanî de yan jî rêk nakevin û dê bi hilbijartina ê te yekla kirin. Baş e mamosta Cemal di kurdewariyê de axivneka hey bêjîtin Ne bi destê min e, lê bi dilê min e. Yanî eva niha nava perlemanî tê kirin û bi rê ve çîtin, yanî bi destê şîeyan nîye lê bi dilê şîeyan e. Çûn Kurd xwe pekxer nîye, yek li ser sêya perlemanî neşêtin nîsabî têk bidetin. Lê boçî şîe nayêne nava kombûnê de yan sunne nayêne nava kombûnê de û êtir nîsabê temam ken? Ez bijim eke ev dilê wan nebe ev rikeşandekê şîî yê taybet yê şîî ev rike li Kurdistanê nedibû. Ewan nevêtin bêne êklakirin yê li gel kîj terefî. Yanî tu dizanî navmala şîî ya dabeşkiriye li ser layanên siyasiyê kurdî beşek piştevaniya Partî diket, beşek piştevaniya yeketiyê diket. Nevêtin ev dabeşiye bête navmala wan de. Çunku ewan arîşa ve gavkê serok wezîriya hey bêna dabeşbûnekê ya têtin. Eger dabeşbûna dengdana serok komarî navxwe de peyda bû, dabeşbûna dî dê zêdetir lê êtin. Ji ber hindê ew hes dikin vê gavkê Kurd bi êk berbijêr bên. Wek partî wê ketî bi êk berbijêr bin û ev babete hosa êkla bîtin, dabeşbûna wan de rengvedana partî wê ketî di nav çarçovê hemahengiyê de nebîtin. Piştî hingê me arîşa diya hey, arîşa pêkînana hikûmetê wê gav kê dê çawa va herdu layana razî ken. Baş e. Kak Cemal, Mamosta Cemal, yanî axiftinek heye dibêjine piştî hilbijartina serokkomarî derfetek bi serokwezîran yan bijin kandîdê serokwezîran bihête dan heta şîe di nav xwe de yek alî bîtin. Tu zanî niha Amerîka digel Nûrî Malîkî nîye. Gotiye nabîtin Nûrî Malîkî kandîd bîtin. Li gorî destûrî ev rê pêdan heye yanî tiştekî asayî ye. Serokkomar piştî tête hilbijartin di mawê 15 roja de dê kutla ji hemiya bêjîn master dê teklîf ketin. Dê bêjtê bo min navekî bînin pêşkêş kin bo min. Di wan 15 roja de ew dê navekî pêşkêş kin. Di mawê heyvekê de ew berbijêr vêtin kabîna xwe pêşkêş ketin. Eger neşiya xelkekê razî ketin û kabînê pêk bînîtin wê gavkê dê 15 rojê dî denê û dê yekê dî hilbijêrin. Dîtina min layanê şîî çunko danîştinê di wat berdewam in. Çunko herro dişên gelê ku dibirîn nexarê. Yanî bo nimûne eger tu sehkeye jimara ferqiyekê bikey navbeyna wa û navmala kurdî de, di van çar salê borî de çarçovê hemahengiyê 262 celseyê dikirî. 262 celse yanî miedel her heftiyê carekê dirîniştîn. Tu bêye navmala kurdî di çar sala de îhtîmale çar daniştinê pêkve nekirîne. Lewa ya wan ya bi sanehî el gelê ku dibirîn nexarê û eger bone wextê tewqîtatê distûrî ew dê xwe îkla ken û dê navî bo me înim dîtina min. Baş e. We jî wekû Yekgirtûya Îslamî kandîd heye. Doktor Mustena Emîn kandîdê Engû ye ji bo postê Serokkomariya Iraqê. We kar bo kiriye, lobiyek dirust kiriye, di wê baweriyê de ne ku bi şêtin dengan bi dest bêxîtin. Me kariyê bo kirî û em ê bo dikin jî û bi dîtina me ev prosa demokrasî vê dibête zengîn kirin û ev. Lê çend denga bi dest êxîtin li gorî tewqeatê te mamosta Cemal? Ez wê nizanim. Em nizanîn ka lanên Cenabê te gotê me şûla bo kirî berendê. Şîî dê çawa biryarê den ya yekê. Na, em me şolê bo kirî, hemî layanên siyasiyê di şol bo berbijêrêd xwe dikin, bes me dîtin berbijêrêd berbijar evêd berîn û kedayêd serokatiya perlemanî, hindekê piştrast bûn û nederkevtin û hindekê dî bi xwe dana bo dê derkevin û xwe vekêşan û ev tişte xirêd heyn lewa hilbijartin yanî tiştekê diyarkirî nîne. Baş e. Mamoste Cemal. Berbijêrê me eger partî wê ketî rêk kevin, Mamosta Cemal. Aha. Me berbijêr nekiriye ku belê. Baş e. Cenabê te behsa yekrêziya navmala kurdî kir. Eger di sibê rojê de partî û yeketî rêkeftin li ser kandîdekê, ku bijin eve kandîdê kurdan hek amade ne wekû Yekgirtûya Îslamî kandîdê xwe seheb bikin û dengî bidene kandîdekê îtir partî û yeketî li ser rêkef bin, bijin kandîdê kurdan bîtin. Ew wê gavkê dibîte kandîdê partî wê ketî, wê gavkê mefroza partî wê ketî, caba layanên diyên siyasî firê ketin û pêk vebirîn nexarê da bîte kandîdê kurda. Emma wekî dî dibîte kandîdê partî wê ketî. Gelengo neaxiftîne partî wê ketî. Na, li gel me axiftîn ku eger cewla duwê berbijêrê me nederkeft û minafese kete di navbeyna partî û yeketî de, dengê xwe bideyne berbijêrê wan. Ser vê li gel me axiftîn. Ema wekî dî me roja ewil ya gotî, her gaveka rê yek rêziya nav mala kurdî Yanî çêbû û girêdayî berbijêrê me, berbijêrê me dê wekî avvexwarinê ye xwe sehib ketin. Zor baş e. Çunku em çi cara yekrêziya navmala kurdî gorî postekî nakin. Mamosta Cemal, xelkê Herêma Kurdistanê ya mûçexwerên Herêma Kurdistanê çaverêyê mûçeyê heyva yek dikin. Li gorî dîvçûnên cenabê hewe rêkar gehiştine kî ve, kengî dêhêtin, berbes hene li hember hinartinê yan ne? Dîtina min çi berbestê tusanîn in çunku ewa li heyva 11 û 12 çêbûy ew li berî hingê me arîşeyek hebû ji seqfê wî parê ku vêtin bo herêmê biçîtin di dirêjiya salekê de ew êk û ya duwê nepabendbûna herêmê an bi radestkirina dahatê na naftê an jî naftê. Ev her du vê gafikê nemayîne. Mesaleka maliya niya dest pê kiriye ve êk ya duê herêm ya pabend e. Dê mînîtin û ev gelek cara jî me ev daxwaza kirî ku herêm xwe li hindê negirîtin daxwaz ken 120 milyara firê ken yella firê ken. Em hemî gava dibêjîn çî gava ji pazdehê heyvê derbas bû 120 milyara firê ke te gaz jiya radest kirî bila Bexda li hîviya te nebît A tu li hîviya Bexda bî. Eve gelek geleka fer e. Vê gavkê ez nizanim ka hikûmeta herêmê 120 milyar firêkirî ne an ne, lîstê fermanber û muçexora firêkirî ne an ne. Hikûmeta herêmê dibêje çi li ser me nemaya Seyda Cemal. Hikûmeta herêmê dibêje çi li ser me nemaya. Ser nemaya yanî firêkirî ne yan ser. Belê belê hemî ew pabendî yê cêbecê kirîn ku li serî rêkeftî ne. Yanî di dema xwe de dihêtin xelk çaverê ye. Nûke em behsî du tişta dikeyn. Evro duyê heyvê ye, duyî du e. Nûke em behsî du tişta dikeyn. Belê. Guhê xwe bide birayê xwe. Em behsî du tişta dikeyn. Ya yekê 120 milyar dayîne Bexda an ne? Gaz radestkiriye an ne? Eger ev her du kiribin, mefrûz e di vê heftiyê de yanî neçîte heftiya bêt biden. Bo çunku Bexda jî yê tu wê jî gîro bûn. Yê tu wê jî bo nimûne evro yanî heta nûke nîveka moça nehatîne dan. Îden me arîşa siyolê ya hey li Iraqê. Wekî arîşe hebît ya bo Iraqê hebît dê bo me jî hebît. Wekî bo Iraqê nemînît mefrûz e eger herêm pabend bû bo me jî nemînîtin. Temam dest xweş mamosta Cemal. Mamosta Cemal dûr ji babetê gotûbêja min û te, cenabê te bangxwazekî baş ê navbangê Kurdistanê. Ev karê te yê parlamantarî tesîr ji karê te yê bangxwaziyê nekiriye? Nexêr elhamdulillah min ê şiyayî balansê bêxme navbeyna her du ka da. Kî ji xweştir e, parlamantarî yan bangxwazî kak Cemal? Min derfeta wê jî hey. Bê guman bangxwazî xweştir e û parlamantarî timamkerê wê ye bi dîtina me. Eger min zanîba rêgir e min nedikir û eger min zanîba jî ya dî jî rêgir e min xwe nedhavête vê. Her du timamkerê têkin û her du ka jî di rêka wan de mirov xizmeta Miletê xwe û gelê xwe û xelkê xwe diket. Zor baş. Her bijît birêz Mamosta Cemal Koçer, endamê Parlemana Iraqê ji Fraksiyona Yekgirtûya Îslamî li Bexdayê bi şêweyekî rasteqo digel me bû. Gelekî spas.